Thank you. Dem baş temaşevanên hêjan ha em li Parîsê ne em li nava Parîsê ne li pêşiya Bircîbil. Ev wek ev hedîqa li pêşiya Bircîbil e. Bi rastî hejmareke mezin ji geştiyara li vê derê hebû ji siyaha bi doqa wê kesek nebe ji ber sedemên korona lê xuyaya Bircîbil tim tim xelk lê hene tim tim xelk serdana wênekê dikin tim tim xelk dixwazin vê semaya Ciwan di cîhanê de bibînin. Ev birc Îvil e, bircê nava Parîsê 324 mitro li ser wejê erdê dirêj e. Di bin re çemê Sin derbas dibe. Cihekî gelekî xweş e, gelekî ciwan e. Kesê ku karibê serdana vir bike rastiyê poşman nebê. Ez we şîret dikim ku hûn heta ji we werê ku hûn serdana vê derê bikin. Silav Abu Dilo. Merheba ji we re. Merheba ji we re. Roj baş hûn çawa ne? Çawa ne? Te çawa bircî bidî? Perfect. Ferasa dilê te bû? Gelekî ji mir derket ba Xwedê sibe berî îro, îro berî sibe. Bruksel ne xweştir bû? Na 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 ev der Berlîn? cinet ev der. Hamburg? Ev der cinet e. Ê go bêwelem nedîtiye bazdanê wer. Gunhê we çikram de gel. Nêzîkî bircek me hene. Ha em dibin birc de ne. Her lingekî ve rastî qasî bajarekî hinkî mezin. Pir mezin qaîdê wan. Bengehê wê. Ev bengehê her qaîdek sî ecêb ecêb. Ma gotî me herin ser serê wê nakê ka em mêzên wê çawa bê. Çilo ye çi dîmen wê xuya bikin ji banî. Rastî ji me re meraq e. Em herin ser serê nakê em mêzên wê çawa bê çilo bê. Nan ku hazir dikin em herin di tîkêta bikirin. Ji bo ku em herin ser serê birc. Dilê me lê dixî em ditirsin. Bêjin qaydê wanekî bi çi mezin e. Tu dikarê tîkêtekê bikirê ji bo terê tavka yekê, dikarê yekê bikirê ji bo terê yekê û du duwa û dikarê yekê bikirê ji bo terê ser serê hinakê. Me ya banî xwe ya herî banî me kiriye. Lê nizam ê kar bin herin yan jî na. Tîkêtê me di fikra me de nemîne. Her kertek 26 euro. Ekro. Belê. 25 û 90 cent. Ka? Her tîketek 25 û 90 cent. Dîrok îro 26 heyva 8 2020. Min diçine ser serê birç. Neyse. Nava asansörê ye. Rastî gelekî bilind e. Ma giştin tabqa ewil. Ev hûn dîmenên ji nava asansörê ne. Ev yek ji lingê bircê wila di vî lingî re hatin banî. Ev jî dişina banî ye bêhtir. Eger kîlme negirin eger em tirsiyan wilo mirov ditirsê bikeve bes rastî kes neketiye heta em bikevin. Solensa ez pişkî giran tirsim bikeve. He? Ev hin dîmenê nava Messieurs, dames, c'est le deuxième étage the second floor. Si vous avez les tickets pour le sommet, il faut changer d'ascenseur. If you have the ticket for the top, you have to take another lift. Marche, s'il vous plaît. Il y a le changement d'ascenseur juste en haut des marches. La marche. Ev tewqa di duaya li ser bircî bin ham gihiştin. Cihekî rastî gelekî xweş kêlîka ha Em li vê derê bûn. Em li ser vî çemî bûn. Ew çemê Sina. Ji wê dera anekê me ji we re teswîr dikir. Ev ser serê birce. Rastî dîmenên gelekî ciwan, gelekî xweş. Delîl, Delîl. Çawa ye dir? Mirov natirsî. Gelekî xweş. Na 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 na. Gelekî xweş. Gelekî xweş. Zanê werin. Rastî dereke gelekî xweş e. Ecwaên gelekî xweş in. Nexasim ku piçkî êvar bê û mirov were banî. Û merov ne bi tenê bê. Yekî ku bi tenê bê bera nayê vê derê. Hetanî ji we werê go hûn werin bi hevalê xwe re werin yan jî bi hevala xwe re werin yan jî bi destgirtiyê xwe re werin yan jî bi jinê xwe re bi tenê newin ji ber rastî bi tenê nexweş e. Ev jî dîmeneke ji alîkî Parîsê. Tiştekî gelkî ciwan e, gelkî xweş e. Rastî menzera vî çemî gelekî ciwan e. Ev jî dîmenên nava Parîs in. Ev. Asansêrê me ji wan herin ser serê? Birc. Birc. Î bi. Niha di asansêra ku diçin ser serê birc. Em diçine ser serê birc. Dîmenên gelkî ciwan in, zîqezîq jê tê. Niza ez giran im, niza ji ber ku giş hasil in. Gelkî bilind e, ev der gelekî bilind e, ji hemû derê dî bilindtir e. Zelîl dem tişta nayê derê? He? Em hatine ser serê bircî bir serî hinekê giş girtiye, dora hinekê giş cam e. Hê jî her banî. Em ê hê jî her serî banî. Em ê zêne dîmenê banî bê çawa ne. Rastî gilkî meraq dikim ez bibînim. Tiştekî gilkî xweş e. Wow. Weke ku me dilê xwe xweş kir bi vê hatinê, hûn jî dilê xwe xweş kir, hûn jî werin ser serê bircê vir. Belkî ev hatina me bibe meraq ji hinek er nexasim ev kesê ku li vê derê nêzîkî va dera dirûnin, ew jî werine ser serê birc, werin ji xwe re va dîmenên ciwan bibînin, dilê xwe tenehêlin werin bircê vir ji xwe re bibînin. Rastî tiştekî gilkî ciwan e, tiştekî gilkî xweş e. Belê vî awayî em gihiştin dawiya gera xwe li nava Parîsê rastî gelek der hene di nava Parîsê de rojek ti carana bes e mirov divê du roj û sê roj û çar roja nava Parîsê mînê gelek cihên ciwan hene wekî Bircî Viloke Qesr Feresayê rastî ew jî tiştekî gilkî ciwan e ku mirov heriye de gerek em me serdana gora Nemir Ebdirehman Qasimlo û Yilmaz Gunê û Ehmed Kaya kiribe lê dema me kine em nikarin zêdeyê rojekê li vir bimînin ji ber ku derên ku em jê hatine Parîs kirine xet lîsta sor de çênabe kes ji îro pê de serdana ênekê bike em neçar in ku îro em vegerin. Heta ji me hat me bêhtir dema xwe li vê derê qedand em çûne Şanzîlîzeyê em çûne ew Qewsin Nesir hetanî vê derê zêdê wilo me nexwest hûn ji êvarî jî bêpeher bimînin dîmenên bircî bilin silav û rêzê min ji we re hene bimînin di xweşiyê de hetanî careke dî geşteke dî serdaneke dî silav û rêz şev baş.